دیکلێ ژیر پشتی ڕوش چوویە ئاوا ڕیڤیەک چوو دناو گوندێکیدا وی دیکلێک دیت یێ بۆ خۆ لە هەندێک خواردنێ دگەڕید ڕیڤی بەرەو دیکلی هات سڵاو کرد و گوت بابێتە گەلێک یێ دەنگخۆش بوو و دەمێ ئەس divê ڕێکێ ڕادچووم دەنگی ویە نازک دهاتە گوهێ من ئەس گەلێک دڵخۆش دەبووم bi ciwanî û nazikiya wî dengî dîkilî bersiv da û got dengê min jî yê nazik û zelal e wek dengê babê min piştî çendekê dîkilî çavên xwe girtin û perên xwe lêk dan û bank rahêla rîvî hêriş kirê û di nav didanên xwên tîj da girt û bir seyên gundî ageh ji rîvî bû û li dîv çûn dîkilî gote rîvî eger te bivê ji van seyan rizgar bî bêje wan ev dîkile neyê gundê hewe ye ew yê gundekê dî ye ev ca demê rîvî devê xwe vekirî û axeftî dîkil di devê wî da keft û kire xar berev gundî rîvî gelek peşîman bû ji destdana vê nêçîrê û got nefret li wî de vîbin yê ne di demê xwe da vedibît dîkilî jî got nefret li wî çavî bin yê ne di demê xwe da diête girtin